Niha jî tu bira xwe dime cem Doktor Ebdurehman Mişo pisporê nexweşiyên dil de ku em bêhtir ronahî bixine ser rewşa korona li Rojavayê Kurdistanê. Doktor dema te baş bê gelo dema dawî de korona bi awayekî zêde li Rojavayê Kurdistanê belav bûbû. Niha rewş çawa ye gelo hîna zêde bû yan berev kêmbûnê ve diçê? Dem baş hevalê Zinar. Ev ev şoxlê 10 rojaya ev şoxlê 10 rojaya yanî gelekî kêm bûwa. Kêm bûwa korona niha li li iqlim li şimal şimal şerq cezîrê yanî gelekî kêm bûwa. Ji ber haleta nefsî haleta nefsî du alem dibêjê niha ruşuhatê mewsimî ne niha ruşuhatê mewsimî ne. Ji ber wê na jî alem hemû kîna kesika korona de. Û yaka diwa jî amli nefsî jî amli nefsî gelekî dewra wî heye. Û yê camiya niha betal kirine teqrîben xutbe betal kirine, betal kirine yanî murasebat hemû jî te'elişî betal kirine, hemû bi telefona çêbûwe. Gelekî gelekî kêm bûwe. Yanî heta berî 10 roja û wir de gelek hebû bes ji 10 roja û vir de Yanî heta tu bêje gelekî kêm bûa. Baş e doktor. Di vir de te got înfluenza mewsimî. Niha bela bûye li tevaya deverê bi giştî. Yanî di vir de xelk çawa cudahiyê navbera wan de bike? Yanî bizan bê ev înfluenza ye û bizan bê ev korona ye. Yanî a radê wa çi ferq û cudahî navbera we de heye doktor? Yanî hema her du jî ya mewsimî û ya korona jî weke hev in. Ferqa niqaba wanê de gelekî sivik e. Hasetey ez şem we zewq di korona de gelekî yanî gelekî heye. Di vayê dî de nîna. Yanî hasete şem û hasete zewq di korona de ji binî jî pîvaza dikê bêhvira we de, tilewendo dikê bêhvira we de bêhna nakin. Tama xwarinê nakin. Yanî hemû jî kuxika, kuxik weke heve, heraret weke heve, ala mifsaliyê weke heve. Yanî erad yek in. Bes ferq neqeba wanê û neqeba we yanî el yê mewsimî yê mewsimî eno feqet haset şew el şem we zewq. Neqeba herduka de heye. Di korona de gelekî nî yanî ne şewq ne şem heye û ne zewq heye. Bes di di vayedî de heye. Baş Şem jî heye zewq jî heye. Doktor niha ew kesê ku bi vê tevka hat keve ji ber tu dibêje gelekî nêzîkî hev in. Dermanê niha li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê ku hûn didine nexweşan dema ku serdana we dikin. Çi core derman e? Yan ji bilî derman e xelk çi xwarinê tebîî bi xwe em bêjin? Baş e ji bo rûbirûyê korona bê berevaniyê di ber menaetê de bikê. Ev ne veyrûs e. Veyrûs dermanê îltîhabê fêde nake jê re. Çi qam didin jî em bala didin. Veyrûs wextê dikeve xeliyê de di RNA û DNA xeliyê disixurêne ji xwe re. Bes cersûm ji ya xwe ji ya xwe tekasur dibê. Di wextê ku em veyrûs dikujin, dermanê îltîhabe, em veyrûs û xelî herduka dikujin. Em wextê em cesûm dikujin, em cesûm tenê dikujin. Vêce di vê halê de dermanê îltîhabe vala ye. Em azîtro sê heba didin, îro siba û disba sê heba didin jî bes vala ye. Ev mualecê erediyê ye. Sîtamol em didin, em sîtamol didin, em zink didin, em vîtamîn ta didin, em vîtamînata didin, em xafid herara didin, em Dermanekî adî didin, dermanê eredî ye, dermanekî newî nîne. Niha li Rûsya, li Amerîka, li Sînê luqeh teqrîben derketiye. Yanî ku luqeh derkeve şixulê me hemûka maşî ye. Luqeh jî heta niha heta niha yekî jî miyê bi miyê ê negotiye luqeh ev na ev ya min e û ez ê vê na ez ê neşirênim. Heta niha Munezema Siha li Alemiyê îtîraf yekê nekiriye. Lîzalîke ya baş ya baş ku hod mala xwe de bê yê el eşxas aliyet el xudûre yê goş xwe biko xwe bila di mal de rûnê ji be dane neqlê nekesî tlabê medresa wextê diçine medresê yekî bi reşê ketibê bila neçê medresê dane neqlê nekesî dî zarok dineqilênê be zarok nakevê pê dikevê bes neqilênê ehlê xwe. Bel ew bi xwe pê ne aciz nabî. Aliyet li xutûra hene, di malê xwe de ne, neşine mezîçiya, neşine daweta, neşine serdançiya, neşine ji malê xwe de bin. Du isba di malê xwe de bin û vîtamîn C vexwin û xelas. Baş e doktor, tu niha weke doktorê nexweşiyên dil, kesekî ku nexweşiya dil pê re hebe. Te çi şîreta lê dike çawa xwe biparêzê di malê de berî ku pê bikeve û piştî ku em bêjin korona jî ket ew bi çi rengî dermana xwe yan ku çawa muraceyê bike çi tamlê bike heta ku bikaribe dijî korona bisekine. Ez dibêjimê de bila di mala xwe de bê. Bila neçê daweta, bila neçê serdançiya, bila neçê mezîçiya, bila di mala xwe de bê. Bila di mala xwe de bê. Çiqa di mala xwe de bimênê û ne neqilê ne kesî û ne ji kesî jî tênê xwe. Êşa dil e, êşa kezebê ye, êşa gorçikê ye, ev rebû e, tehesus e, va haletê halo de lazim e yanî parêzgeha xwe bikê. Lazim e destê xwe bişewê, destê xwe nedê devê xwe û bêhvila xwe û çavê xwe, destê xwe nedê vanê. Daîmen mueqîmat pê re bin, kemama deynê. Lazim e guhdarê xwe bê, ji ber ew ne bi îtîbar bê ji eşxas aliyet li xutûre. Nexweşê dil û nexweşê sikerî, nexweşê dextî, nexweşê teşema kebed, nexweşê qusûrî lazim e gelekî gelekî di mala xwe de bin. Hebe çiqas di mala xwe de bê baş. Gelek spas ji bo Doktor Ebdurehman Mişo pisporê nexweşiyên dil ku tu li gel min bûyî. Doktor gelek spas.